Jina azad, civaka azad e. Adar Gulan. Jin bi jinê, jiyan bi tekoşînê azad dibe. Jin azad, civaka demokratîk, ekolojîk û azad e. Jin kakilê rabirdiya nasnameya civaka axlaqî polîtîk tê dîtin. Rîşên Kurdî, Kurdewarî, Kurdistanî ji vê erdnîgariya qedîm ya mezra botan şîn hatiye. Bi nemaliya vê nasnameyê di heyama qilan qabîle êl eşîrtî de form girtiye. Sembola bereketê ya xwedawendên çiyayî, rêzeciyayên rojhilat e. Serpêhatiya dîroka rêxistinî ya tekoşîna yekemîn ya jinan ev welat e. Erdnîgariya Rojhilata Kurdistanê di dîrokê de yekemîn dayîka şoreşa jinan ya neolîtîkê tê zanîn. Civaka mirovahiyê ya kevnar cara ewil bi serpêhatiyên zaniya dapîrên çiyayî mezin bûye. Ev heqîqeta ji rûpelên dîrokê ku bi keda destê jinan ava bûye, hete niha hebûna xwe ya çandî parastiye. Jinên Kurd ji bo nasnameya xwe ya neteweyî zayendî bi dinyayê bidin hesandin qebûl kirin. Bi tekoşîna 5 salên borî hebûna xwe danîne holê. Li her cara ku gavek di nêzê azadiyê bûn, serî rakirin, liqayê xezaba zihniyeta mêtîngeran hatin. Nakokiya pirsgirêka jinan ji newekheviya rûpelên dîroka desthilatariyê tê. Ev xaka pîroz, civaka qedîm a ku îro ji hev hatiye şextandin, ber bi kokê wê ya dîroka kevnar ve dest bi meşa azadiyê kir. Ji ber vê ku jin û gelên ku piştî kuştina jina Kurd ya ciwan Jîna Emînî, li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi dirûşma jin jiyan azadî rabûn serpiyan, bi berxwedana topyekûn hesab ji sîstemê dipirsîn û daxwaza guherînên demokratîk li rejîma İslamî ya Îranê kirin. Ev seknû îradeya azadiyê ya jinên Kurd, Fars, Belûcî nîşana qonaxa ewil a ber bi azadiyê vê ye. Dirûşmên jin jiyan azadî ku li Îranê bû sembola serhildana jin û gelan, pêngaveke dîrokî ya tekoşîna azadiyê ye. Ji bilî vê dirûşmê, çavkaniya xwe ji tekoşîna jinên Kurd yên pêşengê şoreşa azadiyê ya Kurdistanê ya 5 salan werdigire. Jin û gelên li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi têgihiştina kuştina jinan, kuştina civak û jiyanê ye li qadan bi qêrîna azadiyê rabûn serpiyan. Manîfestoya avakirina sîstemeke nû ya civaka demokratîk ku pêşengtiya wê jin dike, bi gavên ji xwe bawer û wêrek bi pêş ve diherike. Bi rihê rêxistina jinan raperîna civakî ya gelan rista xwe qayîm dibe. Êdî em dikarin bi rehetî bibêjin ku şoreşa rizgariya jinan di dema xwe ya jêne vegerde ye. Bi sazî û dezgehên rêxistinkirî xwebelavê rihê raperîna civakê dike. Serhildana jinên Rojhilatê Kurdistanê piştî ku Jîna Emînî ya ku di 13 îlonê de li Tehranê ji hêla polîsên rejîmê ve hate destgîrkirin û bi îşkenceyê hatibû şehîdxistin û belavî tevahiya navendên mezin yê Îranê bû. Di serî de jin, civaka Îranî bi vê raperîna xwe rejîma Îranê neçarî guhertinên bingehîn yên demokratîk zagonî dike. Serhildanên gel yên ku bi lez belav bûn di astekê bilind ya dîrokî de didomin. Ya ku pêk tê şoreşa jinan e. Her wiha nîşaneya pêkhatina hêza hevgirtî ya komîna gelan e. Serhildanên gel yên Rojhilatê Kurdistanê ber bi gelemperîya Îranê ve belav bûn. Li dijî rejîma İslamî ya Îranê ya zayendperest despotîk, şikandina qeydên koletiyê pêngava azadiyê ye. Ji serhildanê li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê re jin ciwan rêbertiyê dikin. Pêvajoya nû bi raperînê jinan bi rêve diçe ku li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê kevneşopiya rihê tekoşînê bi pêşengiya jinan bedew dibe. Ev raperîna jinên Kurdistanê û civaka Îranî di demeke Kurd de bi rêya medyaya dijîtal kete rojeva cîhanê. Lewma bi hezaran çalakiyên piştgiriyê yên ciherrankiyê jinên cîhanê raperîna Rojhilat û Îranê ya jinan tê silav kirin. Em dikarin bibêjin ku bi vê raperînê re qonaxa têkoşîna şoreşa jinên Rojhilata navîn derbasî serdema encamgir ya azadiyê bûye. Cina Kurd roj bi roj qurmê parastina cewherî qayîm dike. Bi kemera raperînê re dibe pêşkeşvana govenda şoreşa azadiyê. Bêguman hêza jinên Kurd ne ev e. Ji vê gelekî zêdetir e. Hetanî asteke xwedîhêz û dezgehên rêxistinkirin ya civakî ku pêşengiya tekoşîna yekbûyê ya jinên cîhanê bike. Xwe rêxistinkirin, xwe pêşandan û daxwaza azadiyê kirin nesûce. Lê tevî wê jî rejîma Îranê di xwepêşandanên pêşengiya jinan de pêş dikevin, bi sedan xwepêşandarên jin û zarok jî di nav de rasterast bi çekan hatin qetilkirin û bi hezaran kes jî dil hatin girtin. Qetilkirina mirovan re rejîma Îranê dixwaze xwepêşandanan bi rêya çekan bitepsîne. Ev sûcê mirovahiyê ye.
Ji bo raperînên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê belavî seranserî welat bibin, divê civak bi riya avakirina komînên cûr bi cûr xwe ji nû ve birêxistin bike. Ji bo qonaxa heyî bi serkeftinê bi encam bibe, pêdivî bi pergala xwe rêveberiyê ya rêxistindirina komînên gel heye.